Sala 2022 ji bo Diyarbekirê duwarê geştiyariyê de bi erênî dest pê kir û geşbûna geştiyariya Diyarbekir a sê mehên pêşî di cejna Remezanê de jî berdewam bû û cejna Remezanê li Diyarbekirê wek cejna geştiyariyê jî tê binavkirin. Kompaniyên geştiyariyê jî ji eleqeya geştiyaran a bo Diyarbekirê keyfxweşin û pêşbînî dikin ku dê ev eleqe bidobe. Rêberê geştiyariyê Yusuf Seyar ji dibêje gelek kesên ku ji ber pandemiyê nekarîbûn geştê bikin li bendê bûn ku bergirî bi dawî bibin û derbikevin geştê û ji ber vê yekê eleqeyek zêde ya geştiyaran heye. Turist kinkatên Diyarbekirê şaş dîmînin. Dêk me Diyarbekir me wisa tahmîn nedikir, me doğu me wisa tahmîn nedikir. Waxtak tên li vê derê dêk ev der Parîs e. Waxtak tên hem Diyarbekirê rûyê wî modern dîbînin û hem jî ya klasîk dîbînin ya kevin dîbînin. Yani dibên ku li Diyarbekir emkan bibe ku li hindirê dünyayê da kofan komêk tên jî yani dünyayê digerin ne bi tenê Tirkiyeyê yani komê wisa ne. Dibên emkan bibin ku li ser Diyarbekirê ev bajareka taybet e û li hindirê dünyayê da jî emkan têkin hindirê pêncah. Gelek kompaniyên geştiyariyê yên ku di lîsteya geştê de cih nedidan Diyarbekirê êdî berê xwe didin Diyarbekirê jî û bi piranî jî ji Rojavayê Tirkiyeyê û ji metropolên Tirkiyeyê geştiyar tên Diyarbekir ku Kurdên ji Diyarbekirê dûr dijîn jî bo geştê ji xwe re Diyarbekirê dineqînin. 4 günlük bir tura katıldık. Me ji xwe re geşteke bo 4 rojan plan kiriye. Me ji dîlokê dest pê kir. Li Semsûrê, Rihayê, Mêrdînê û Diyarbekirê em ê bigerin. Hêstek gelek xweş e ku em li nava berhemên şaristaniyên cuda da digerin û wekî ku em di nava dîrokê de derketibin geştê ye. Avahî û berhemên dîrokî gelek zîndîne. Vallahi geleli daha 2 gün oldu. Pek bir yere gezemedik ama gezdiğimiz yerler de güzeldi. Ez jî İzmirê hatime Diyarbekirê. Ez estê xwe ji vê derê me. Her sal serdana Diyarbekirê dikim. Li nava Sûreyê geriyam gelek xweş bû. Li gorî daneyên fermî sala borî de her çiqas bergiriyên pandemiyê di meriyetê de bûn jî 3200 geştiyarên biyanî serdana Diyarbekirê kiribûn û îsal ji niha de 9300 geştiyarên biyanî hatine Diyarbekirê. Her wiha tê pêşbînî kirin ku di 6 mehên pêşiyên îsal de 470,000 geştiyar serdana Diyarbekirê bikin. Mahir Yüksel, Kurdistan 24, Diyarbekir.